Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî bisekinin. Madeya 119. Dadgeha Parastina Hevpeymaniya Civakî çi ye? Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî ji hejmareke dadwer û şarezeyên qanûnê û parêzeran pêk tê. Navê wan bi rengekî wek hev ji hêla Meclisa Edaleta Civakî û Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê ve tê pêşniyarkirin. Dema navên endamê Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî tê pêşniyarkirin, divê her du meclis nûnertiya hemû pêkhateyên etnîkî û olî û nûnertiya kanton û jinê li ber çavan bigirin. Biryarên Dadgeha Parastina Edaleta Civakî yên dawî ne, nayê îtîrazkirin. Qanûneke ku bi erêkirina du ji sê paran yên endamê Meclisa Gelan a Demokratîk hatibû derxistin. Hejmara wan, rêbazê bijartina wan û karê dadgehê diyar dike. Qanûneke ku bi erêkirina du ji sê paran yên endamê Meclisa Gelan a Demokratîk hatibe derxistin, hejmara wan, rêbazê bijartina wan û karê dadgehê diyar dike. Erêkirina navên pêşinyarkirî li ser du sê paran yên endamê Meclisa Gelan a Demokratîk dimîne. Erkên Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî, Ya yekem, metnên Hevpeymana Civakî şîrove dike. Ya duyem, ger îtîraz hebe, ew lê dinêre bê çendîn qanûnê Meclisa Gelan û biryarê Meclisa Rêveber, qanûn û biryarê Meclisa Kantona bi Hevpeymana Civakî re li hev hatîne. Ya sêyem, nakokiyên girêdayî pêkanîna vê hevpeymanê di navbera Meclisa Gelan a Demokratîk û Meclisa Rêveber û Meclisên Kantona û Meclisa Edaletê de çareser dike. Ya çaran, nakokiyê di navbera Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê de, di navbera meclisên kantonan de û di navbera meclisên rêveber ên kantonan de an jî di navbera meclisên gelan ê demokratîk û meclisên din de çareser dike. Ya pêncan, heqê gel û saziyan e ku biryar an qanûnek ne li gorî hevpeymana civakî dibînin îtîraz bikin. Eger ku dadgeha îtîraz lêkolîn dike, bibîne dozên cidî ye û divê biryar bê dayîn, dozê radiwestîne û bo dadgeha parastina hevpeymana civakî dişîne. Ya şeşan, mafê kes, komên birêxistinkirî, partî û saziyên heye ku îtîrasê pêşkêşî Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî bikin. Ev yek bi qanûnekê tê birêxistinkirin. Ya heftan, encamên hilbijartin û referandomên giştî li gorî prensîbên Hevpeymana Civakî erê dike. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.